Agirbesta agirbestek hate elankirin û me jî zarê xwe da daxuya kirin ku em ê em jî harê xwe de pêk bînin. Ev demeke ser bê tê şixulandin li ser xwesteka artêşa Amerîka. Ev agirbesta hate çêkirin ji bona ku yani girtiyên DAIŞ'ê ji vê herêmê werin neqilkirin ji bona Iraqê. Ênha ew e yanî ev agirbest ketê meriyetê ye. Hinek can hinek can hîn ew heye întihakat hene wekî Kobanê. Divê ku were sekinandin ji bona ku ev pêvajo bi şeklekî rast bimeşê gerek werin ev êrîş werin sekinandin. Em ji halê xwe de ku vê dema agirbestê bi kar bînin ji bo ku em kanibin îtîfaqa ku heyî niha di meydanê de têxin pratîk. Îtîfaqa 18 meha yeka hûn behs dikin. Rast. Ev îtîfaq yanî mufawadatê derbarê vê îtîfaqê de gihiştine kîjan astê heta niha we ser çi li hev kiriye û çi hîn di nîqaşê de ye? Yani îtîfaqa a yani ê 18 meha yekê ev hate elankirin û me jî halê xwe de daxuya kirin ku em pê de girêdayî ne. Na mijar di pêkanîna wê de girêdayî em ê çawa pêk bînin û di çi wextê de pêk bînin. Na em ser wê ew dikin, ser wê kar dikin. Em hewl didin di va dema agirbesta ku heyî de em hinek gavan bavêjin. Tefasîlê wê hene, tefasîlê wê tê de zelal bikin. Ew bi xwe sê beşê xwe esasî hene yê vê îtîfaqê ji bo ku raya giştî zanibin. A yekê bi mesela xwesiyeta Kurdî de girêdayî, herêmê Kurdî de yani girêdayî ye. Em dixwazin yani herêmê Kurdî destkeftê xwe biparêzîne hey û tê de şer çê nebe û xwesiyeta Kurdî di va herêman de di meselê hem çi em bêjin meselê ê rêveberê de be, di meselê ê çanda Kurdî de be, siyaseta Kurdî de be tê de parastin were çêkirin. Ev xwesiyeta were parastin. Li ser vê ewek heye yani mesela lihevatinek heye. Hinek mijarê hîn tefasîl wane gerek em wana jî di va rojê pêşê me de ki zelal bikin. Mijarekî din mijara a yani entegrasyona a muhafaza Hesekê heye di hundirî dewleta Sûriyê de. Hûn dizanin vê derkê yani rêveberê xweser heta na birêva dibir. Saziyê rêveberê xweser hene ev ê muhafazê birêva dibin. Mijar ew e ku ew ê çawa va saziyên ku hene bi di hundirî saziyên dewletê de demca wê yani were çêkirin li ser vê axaftin tê çêkirin. Mijarên ku hatine zelalkirin hene di mijarê ku yani hêzê evlekariya hundir ku cê xwe de bimînin ew jî kanibin yani erkê xwe rabin bi dewletê re karin pêk va kar bidin meşandin. Disa demek mijarê ê saziyên ê medenî de gelek halê dîtir de jî wisa tiştê ku em tê de melhevdikirî hene lê belê hin tefasîl hene ser va tefasîlan jî gerek were sekinandin. Disa mijara a entegrasyona a Qesedê giştî heye û ser vê jî yani sekinandin tê kirin û ez bar dikim me hinek gav avêtine. Bi giştî ez bêjim bi em amade ne ku vê yani îtîfaqê pêk bînin di va dema kurt a pêşê me de û gelek mijarê wê esasî ku em tê de lihevhatin hatî çêkirin hene. Lê belê gelek mijarê ku gerek hîn ser sekinandin hene, mijarê ê wextê hene. Evan jî gerek di hundirî va rojên pêşî me de em bi alîkariyê hêzên navnetewî em ser bisekinin û zelal bikin. Entegrasyona yan jî demca Qesedê wê çawa were çêkirin? We niha behs kir wê ew jî entegre bê yan jî demc bê? Belê. Niha piştî vê îtîfaqê wê yanî piştî vê agirbestê û ev bendên xalên ku hûn ser nîqaş dikin wê wê çi bibe? Yanî gerek hemû di va va 15 roja de bi dawî be yan jî dibe ku biçe piştî wê jî? Niha pêvajoyekî agirbestê heye. Helbet gerek di hundirî vê demê de neqilkirinê ê girtên ê DAIŞ ku cemek ku biqede. Di heman demê de di va fetra pêşê me de ê ku niha em tê de helbet em ê serê bisekinin ser şêwazê pêkanîna vê îtîfaqî em ê bisekinin. Mijarê ku zerarbûn pê gerek e, mijarên ku li bo wê amadekarî gerek e. Em em ê wê ew bikin ser bisekinin. Em wisa plan dikin ku dema ku agirbest biqede û em em jî di mijarê pêkanînên ê vê îtîfaqiyê de ku zerarbûnek hatibe çêkirin û êdî em hazir bin ku gavê ê pratîk werin avêtin. Hedefa me ew e ku em di vê îtîfaqa a hejdeyî meha yekê em biserxînin. Li gor vê îtîfaqê wê yanî we behsa asayîşê yan jî hêzên ewlekariya hundirîn kir wê gor îtîfaqê wê artêş yan jî cêş were herêmê ji ber wek hûn zanin li herêmên din gelek binpêkirin hatin kirin. Metirsî heye ku ev artêş yan jî cêş were vir car dî Meselen binpêkirin yan jî tiştê wilo werin kirin. Wê artêş were vir li gor îtîfaqê yan na? Na, li gor îtîfaqê gerek artêş nekeve herêmê kurdî, bajar û gundê kurdan gerek nekeve kê. Ev mijarekî entegrasyona dewleta Sûriyê re, mijarekî ê hêzê evlekariyê ne, yanî hêzê ê evlekariyê hindir in û ewana li gel hêzê evlekariya me yê asayîşê pêk ve gerek ev pêvajo bidin meşandin. Yanî pêvajoyê entegrasyonê saziyan Vê herêmê û em bêjin entegrasyona vê herêmê ji bona dewletê giştî wê hêzên ewlekariya hindir û hêzên ewlekariya dewleta Sûriyê pêk were ser vê bisekinin. Artêş pêwîst e li derveyî herêmê bimîne. Di vê dema dawiyê de yani di vê di vê merhelê de bi giştî gelek civîn jî hatin çêkirin çi li vir li Şamê li Başûrê Kurdistanê gelek civîn bi Gelek aliya re hatin çêkirin, heta niha naverokên wa civîna ne zelal in. Yanî gelek pirs hene ku ev civîn di kîjan astê de hatin çêkirin, çi hatin nîqaşkirin, encamê wa çawa bûn? Rast e gelek civîn hatin çêkirin. Hedefê esasî yê va civînan hemî ew bû agirbest were çêkirin. Yanî ev şer raweste û ev pirsgirêk bi rê diyalogê Li gorî îtîfaqan were yanî were meşandin. Mesela bêjin ev civîna ku li Hewlêrê hatî çêkirin ez hedefa xwe esasî ew bû ku yanî agirbest were çêkirin ji bo ku em karibin diyalogê dewam bikin û bigin çareseriyekê. Di encama wê de îtîfaqê a hejdeyî meha yekê yanî derket ortaya em dikarin yanî bêjin. Ji ber ku hemû terefan li ser wê nêrînê xwe hebûn. Bi giştî di va civînan de kî piranî alê wan ê hêzê ê koalîsyonên hêzê navnetewî ne ew jî tê de yanî amade bûn, eleqedar bûn. Yanî naveroka ava hevdîtina hemî ku em çawa vê pêvajoyê kanibin bi şêwazekî ku bê bê leşkerî bi şêwazekî bi rê diyalogê kanibin yanî çareseriyekê bibînin. Dîsa çerçovayekê îtîfaqekê kanibin yanî derxin ortê û ez bar dikim ku ji ber ku nam giştine agirbestekê yanî encamê wê va cîbina yê erînî hebû. Pirsek din girêdayî agirbestê û îtîfaqa hejdê meha yek yanî dewlet jî Şam jî ji aliyê xwe ve dibêje Qesedê heta niha Yanî ka erka xwe yanî yan şirûtê ku jê tê xwestin pê kirin yanî duh jî gotibûn tu nav pêşniyar nekirine ji bo hikûmetê. Niha li gor vê îtîfaqê wê rewşa muhafeza Hesekê wek we got yan jî parêzgeha Hesekê muhafiz yan jî wezareta parastinê de wê rolekî çawa ji aliyê bak yanî muhafeza Hesekê ve were lîstin? Na naver me û hikûmetê Sûriyê de qenaat vekirine yanî hem yanî rojane axaftin jî heye. Ji bo ku em bi rastî bigin yanî çareseriyekê dîsa birê hêzên navnetewî navber ew jî di navber me de yanî xebatekê wisa dimeşandin. Yanî dewleta Amerîka bi hemî saziyên xwe çi li saziyên xwe leşkerî dibe çi ê siyasî dibe ê xaricî dibe ewna her di nav de ne yanî birê wan re jî ev kara tê meşandin. Serokê Fransa yanî birêz Macron ew jî bi şeklekî xort nav de ye. Em çend caran bi me re jî daxivê, bi hikûmeta Şamê re jî daxivê, projeyên wan hene ser disekinin. Ev mijarekî ew e, yanî mijarekî şefaf e û her kes tê de ye. Ji ber wê meselekî tê zanîn. Yanî eger teqsîr hebe terefê ke de bi tê zanîn. Ji ber ku vekirî ye, vekirî va tê kirin. Na heta ne mijarê ku me li hev dikirine hene. Na me navê xwe pêşkêş kirine, navê ku hatine qebûlkirin saziyên ku em tê de cî bigirin hatine qebûlkirin. Wekî mihafizê ê Hesekê ku ew di tifaqê de heye ew gerek em yanî bidin bêrêkirin. Dîsa alîkarê alîkarekî wezîrê ê parastinê ewana me dane xuya kirin. Dîsa ji bona hinek erkê dîtir jî yê ku em dixwazin em yanî em bigirin çi di hikûmeta merkezî de dibe çi jî li ser asta muhafeza Yani a Hesekê dibe. Ewana jî me pêşkêş kirine. Û di va dereqan de dayî standin navber me de heye û helbet gavê ku were erê kirin yani yo gavê em bêjin îtîfaqek dereqê navan de jî were çêkirin em ê ji raya giştî re ew bikin, aşkere bikin. Lê heta na hîn dewam e. Ez vê jî bêjim. Yên ji axaftinê min gerek ew nefehm kirin ku dayîn standin hene û em me li hev dikirî na. Em dixwazin bi gelê xwe re wisa şefaf bin. Yani çi hatî kirin hemîşkî bêjin. Ê ku tê kirin ha dayîn standin hene. Yani nuqteyê ku me li hev dikirine jî hene. Bendê ku me li hev dijî kirin hene. Helbet çi ku ji terefê me tê xwestin jî hene. Ê ku hikûmeta Şamê qebûl nake jî hene. Di böyle de hem yani hevdîtin jî dewam dikin û hêzên navnetewî ewna jî yani hewldanê wan hene û em nabêjin ekîd waye serkevê. Yani jî em em berve encamekê darin. Yani eva li ser ew dimê li ser nêzîkbûna hikûmeta Şamê dibînê, hikûmeta dewleta Sûriyê dibînê ew ê çawa Yani çawa nêzîkî xwestekê me bin. Helbet gavê ku em behs dikin em behs îtîfaqeke nû nakin. Me îtîfaqa a hejdeyî me yekê me qebûl kiriye û em nem ser wê dişixulin. Em ser rêbazê pêkanîna wê dibêjin. Ser hinek tefasîlê yê ku di hindir bûnû dê wê de em ser wan dibêjin. Ev hin mijarê guftûgo ne. Bes em halê xwe de heta dawê vekirî bin ji bo ku em karin wê bi serxînin. Lê belê heger gavê ku şertên me em qebûl nakin ser me werin ferd kirin weçaxê yanî mimkîn e jî ev îtîfaqa bi ser nekeve. Têkiliya Rojava yanî em jin Bakur Rojhilatê Sûriyê, Qesedê, Rêveberiya Xweser bi aliyên Kurdî re di vê merheleyê de çawa ye? Ez bawer dikim di dema xwe herî baş de em yanî jiyan dikin. Yekîtiya Kurdî di pratîkê de hate çêkirin. Ew rihê yekîtiyê a ku dema şerê Kobanê de 2014 hatî kirin em careke dîn wî rihî dibînin. Bi rastî eva cê serbilindî ye ji bo Kurdan. Kurdina gişkî bûne yeke. Ez di halê meselê siyasî de bêjim, yani halê hêzê siyasî de bêjim. Hêzên siyasî Kurd îro hemî li gel li gel Rojava ne, li gel doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ne. Ên bi xwe min hema me bi hemî yanî lîderê Kurda re danî standerê me vê demê xort çêbû. Piştgirî xwe ji me re dane xuya kirin. Çi em bêjin yanî rêveberiya a Herêma Kurdistanê yanî Serok Berzanî, Kek Nêçirvan, çi Silêmanê Yani di serî de Kek Bavil Serokê Yekîtî Niştimanî Kurdistan, Doktor Berhem Salih, Serokê Iraqê Doktor Abdulletîf yani evana hemî wisa piştgirî xwe dikirin û bi aktîf navî karî de dişixulin. Hêzê me siyasî, partiya me siyasî a li Bakurê Kurdistanê heta vê derkê hatin piştgirî xwe dane xuya kirin. Yani ez dikarim bi giştî bêjim çi siyasetmedarê Kurd hene vê demê li gel Rojava sekinî, li gel şoreşa Rojava sekinî, li gel gelê Kurd sekinî. Ew ji bo me cê spasê ye û cê serbilindî ye. Di vê rewş vê rewşê ve girêdayî seferberî hat ragihandin li hundirê Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê û her wiha Li Bakur û Başûr jî û heta Ewropayê jî yanî we dît çiqas meş rabûn, çiqas alîkarî hatin çêkirin, çiqas ciwan ji Bakur û Başûr hatin xwestin tevlî berxwedanê bin. Vê rihê seferberiyê hûn çawa dinirxînin? Yanî berî her tiştî ez dixwazim bêjim hemû kes kesên Kurd û dostê Kurdan ê ku vê demê yanî piştgirî xwe bi şeklî xwe ji bona Rojava, şoreşa Rojava, doza gelê Kurd Rojava dana xuya kirin em wan silav dikin, spas dikin. Bi rastî ew bû yanî helwestekî zehf xurt bû. Ev helwestê ku hatî xuya kirin eva li ser sekna li ser nêzîkbûnê hêzên navdewletî bandor kir. û li ser hikûmeta Sûriyê jî bandor kir, li ser her kesî bandor kir. Yani ev berxwedanekî, ev berxwedana ku hatî kirin jî em bêjin neraziya ku dayî hatî xuya kirin ji terefî tevayî yani gelê Kurd û dostê wan e. Çi li Başûrê Kurdistan dibe, li çi li Ewropa dibe, li çi tevayî yani dunya dibe kiştê ku pêş ketî eva cihê ew bû yani cihê serbilindî bû û heman demê jî encamê xwe hebûn. Encamê xwe erênî hebûn li ser va pêvajoyê. Bi giştî moralekî mezin him da me, him da quwetê me, da ser erdê kesê ku tekuşîn dida wan. Em halekî din jî ev hêzên ê siyasî, taybet hêzên navnetewî ê ku vê doz vê vê yanî doza doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê eleqedar in, li ser wan jî bandorek erîn çêkir. Ji bona wê Em dibêjin ev ev yanî helwesta birumet a gelê Kurd di dostê xwe dane xuya kirin gerek ev dewam bike ji berê xurtir dewam bike heta ku em digin îtîfaqekê hetanî pêşeroja. Û destkeftiyên ê şoreşa Rojavayê Kurdistan, doza Kurd li Rojavayê Kurdistan heta ku tê misogerkirin, pêwîst e ku berê xurttir were dewam kirin. We behsa hevgirtina Kurdî dema li Kobanê çêbû 2014, ji xwe siba carek din salvegera rizgarkirina Kobanê ye. Di heman demê de di Îtîfaqa Hejdê meha yekê de jî bendek taybet ji bo Kobanê heye û Kobanê niha di bin hem dorpêçê de hem jî di bin êrîşe de yanî îro jî binpêkirin ê agirbestê hebûn, êrîş li ser Kobanê hebûn. Rewşa Kobanê hûn çawa dinirxînin wê dema pêş de çawa bê li gor îtîfaqê wê çawa bê? Dibe di vê munasebetê em bîranîna sersala rizgarkirina Kobanê em pîroz dikin. Bi rastî yanî helwesta Kobanê her tim bi bandor e, yanî sereke ye di Rojavayê Kurdistan de. Yanî çawa ku em bêjin di 2014 de li dijî DAIŞ Kobanê serkêşî kir, berxwedana Kobanê hîşt ku wisa em bigin encamekî xurt, di vê demê de jî wisa be. Dîsa berxwedana na ku gelê gelê Kurd li Kobanê bêrê dike, yekitiya gelê Kurd der dore doza Yani Kobanê ew şerê ku Kobanê tê kirin piştgiriya gelê Kurd ji bona wê. Dîsa ev êrişa ku ser tê kirin û hewldanê şikenadina wê êrişê. Dîsa çembera ku hina heyî, dîsa hewldanên şikenadina wê çemberê ku tê meşandin. Helbete eva ew e yanî wê Bandorek xwe hebe ji bona berxwedana ku na tevayî tê kirin yanî a di va demê de. Em vê bawerê dane wê Kobanê vê jî çawa berê ku êrişê serşikêna ê vê carê jî wê bişkîne. Kobanê wê pêşengiya vê pêvajoyê jî wê bike. Me ji hikûmet dewleta Sûriyê xwestiye ku wê nekevine Kobanê. Cêşê wan ê nekeve gundê Kurdan û mintiqê Kobanê. Wana qebûl kiriye. û ev hesasiyeta dane xuya kirine û em hêvî dikin ku em yanî sozê xwe pêk bînin û em jî mecbûr nebin ku derkê berxwedanekî daha mestir yanî li wir bidin meşandin. Çawa ku Kobanê berê yani 2014 bi ser ket em vê barê de ne wê gelê Kurd li Kobanê wê berxwe bide bi piştgiriyê tevayî Kurdan û dostê wê ê vê carê jî bi ser keve. Her wiha Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrîn jî hene. Di vê îtîfaqê de wê rewşa we çawa bê û meselê koçberên va herêma jî hîna nikarin vegerin cî û warê xwe. Ji bo re me ferq naber yanî Kobanê, Qamişlê û Efrîn nîne. Em behsa xusiyetê Kurd dikin. Di îtîfaqê de me behs kirî. Efrîn jî di nav de ye. Helbet din Serê Kanê jî di nav de ye. Girê Spî jî ew jî gerek yani koçberê xwe vegerin. Na ewna jî ew de hene. Di vê îtîfaqê de hene ew jî mijarê ku gerek em ser bisekinin. Belkî di mijarê tewqîtê de yani em bêjin em bi xerîta rê de ku yek pêş be yek paş be lê belê ewna jî beşek esasî ê vê îtîfaqê ne û tiştê yani çi çareserî ku li wê li Kobanê li Qamişlê were kirin ew pêwîst e li Serê Kanî û li Efrînê jî were kirin. Li kêlek va pêşketinan hemiya yan jî va vê rewşa ku li herêmê derdikeve hinek alî em bêjin li ser meselê fitna Kurd û Ereb bêhtir ser vê yanî didin xuyakirin ku şerê Kurda û Ereba ye yan jî hinek dibêjin biratiya gela di meselê de nemaye, şovînîzm li pêş ketiye. Hûn vê mijarê çawa dinirxînin? Spas ku te va mijar anî anî rojevê. Rastî mijarekî muhîm e û gerek gelê me bi şêwazekî hesas nêzikê bê. Nêzikbûnê şaş ê rast em ji hev de derxînin. Rast e gelek zêdegavê mezin hatin çêkirin. Tiştê ku gelê Kurd heq nekirin hatin kirin. Şofinîzekî mezin hate meşandin. Întîhakatê mezin hatine kirin derheqê Kurdan de li li Tebqê, li Reqê û li derê dîtir me dîtin. Tiştê ku nene qebûl kirin qebûl kirin hatine çêkirin. Zimanekî şofinîst, unsirî zêde hat meşandin. Helbet evayê werin evane werin muhasebe kirin. Yani dendirî ew de dendirî va çareserî ku pêş keve gerek bendek esasî hesab ji werin pirskirin. Ev ê ku wisa aşkere aşkere li ser yani li pêşiyê raya giştî di ragihandinan de wisa bi bi eyo xwe qirêj yani bi karên xwe qirêj ê ku wisa pê fexr dibin û ew tînin ziman ê hesab ji were pirskirine. Bi halê qanûnê gerek ê were yani pirskirine vana gerek li ser were sekinandin.